Xwedê çû li însên dinêre, dûrê Xwedê û dûrê însên. Min ser du nuqta terkîz kir. Bes, gitte Încîlê bikûlê, tiştin îctîmaî hene, tiştî telîmî hene, tiştin kûrtir hene. Bes min xwest evê du nuqtano bes me re bimînin, manê ez qîmetê xwe di çavê Xwedê de bibînim û ez çiqas ji Xwedê ve nêzîk im. Em ê berî giyo nazirê Xwedê ew nirînê Xwedê ji însên re, paşê em ê werin dûrê însên. Dûrê Xwedê ew nirînê Xwedê ji însên re dibê dîsa ji daw pênc here 32 dibê Innî eşfeq ele cuma liennehum ma zalû me'î selasete eyyam. Şefeqa heye, rehmê heye. Doxê şe'b êşekê dibîne ew doxê rehet e, ew doxê westî ye, kesik oş te tune ye. Xêrî Xwedê dibê ez lê dinirim, ez li we dinirim. Eşfeqa eleyhim, nezere îleyhim fe eşfeqa eleyhim. Li cumûa nirî û dilî xwe bi cumûa şewitî. Wê îştê ê daw pênc te dibînê ê yekê eşxosin hene Xwedê ji dil de îkram nakin û Xwedê rind zanê kî ne ê didiyê eşfeq eleyhim. Yek cara em tedexul edaletê Xwedê dikin. Fe eva ser erd dendikê û ser yekî eşxoso dibê emalo dibê menê di erdî wî de xizmet kin. Paşê yek dibê çi xêr e te ne dûxrî ye. Te pere dûxre belo nekirin. Paşê Yesû bi wan re dibê, Ema yeheq lî en eteserrefe bî malî kema urîd em enne eleyke eyneke şerrîre liennî ena salîh fehakeze yesîr el axarûn ewwelûn wel ewwelûn axarûn. Zonê çi? Xwedê gi şexsik bereket kir ez ekî me evê re bibêm no ekî me ji tê çi? Gi Xwedê eşxosin bereket kirin. Xwedê kê şexskî rokê bilind bike, bereket ke. Ekî me em men'a kim. Wê îştê di vir de dibê, çavê min ne wekî çavê te ne. Yani ku tu bibê tikê bibê bes ji xwe re. Kitobê pêrûz, Încîl ber me dielmînê ino ez ne meslehcî bim, ne ez bi xwe bifikirim. Kitobê pêrûz ber me dielmînê dibê, hevo ne bereket dest min in, ez kê bi kê dim, ekî me werim bibêm ya Reb bê di filonî û me di filonî. 22 dew çor. Lienne el-med'ûwûn kesîrûn welakin el-muxtarûn qelîlûn. Wê îştê dawê ji giyo re ino Mesîh nas kir. Dawê ji giyo re. Û ji vê dawê ji giyo re hinek hatine veqetandin. Hinek dilî xwe li ser Xwedê ne. Xwedê li dil dinirê. Timî ez kê bibim Xwedê li dil dinirê. Û Xwedî xweşa ye. Wê îştê Xwedê jî dibê î min dibîsê. Yanî naka hinek dimirin dibê ka em xêrkê bikin manê wî ka em qurbano bikin. Hewa mir ka û delîl di ku de ye? Seke dibê çi? 22 eyet 31. Efema qera'tum ma qîle lekum ala lisan Allah ena îlah Îbrahîm we Îshaq nefs ji wê ewê dixwînim we Yaqûb we leyse Allah bi îlah emwat bel huwe îlah el ehya felemma semi'at cumû zuhilû min haze telîm zuhilû dîn bûn we îşte ez kê di tişto di vê nuqtê de di vê îshahê de di tişt hene eşxasin hene Xwedê veqetandine manê novî wî bilind bikin û eşxasin xweş in ne mirî yanê mer şer mirî çû bikin nikonê rabê. Ew sentrît e, ew nizam zoretê kê. 26, Hûn zanin sûz heye ji me re. Çavê Xwedê no bi xwînê em kê xelas bibin. Ehd dem. Çavê Xwedê ser xwînê Mesîh e. Işrebû minhu kullekum fe haze demî lil ehd cedîd. Hevo e 26, 28 û 27. Dibê ser kesir xibiz dendike. Dibê hevo xwînê min ê rijî manê sûzik ecer. Sûzik ecer. Mesîh. Xwînê xwe rijan manê min û te bû. Hûn zanin zuemê alemê gî û reîsê alemê gî û çiqas hotên gî şe'b dibê em kê ji ber te va bimirin, em kê ji ber te vana bikin. Me'nî şîarik ne doxrî ye. Bes hûn zanin şîarê Mesîh kirî, Mesîh got ez kê xwînê bircînim manê wîn xelas bû. Eksî bû. Eksî bû. Mesîh xwîn rijand manê tu xelas bibê. Tu ne muhtac qurbana bê. Încîl vê tiştî ber me de. Kesî ji me re hewl da? No. Golkê me ji me re hewl da? No. Gotin mexwînin tiştî rind tê de tune. Derke gi tiştî rind tê de heye, tiştî ne rind li cem kê ye? Sîqetê ez nikarim ji te re çêkim, tu kê çêkî. Încîl ber me de elmînê ino sîqa cem me hebe. Sîqet, sîqa mutlaqa. Hûn zanin jinkê Ken'anî, jinki kebî Ken'anî bî. Qîzê gênde erwah tê de bîn. Hot cem Mesîh, got qîzê min deez be, qîzê min rehet e. Eye dibê çi? Eywetuel imraa, ezîmun îmaniki, felyekun lekî ma tetlubînehu, feşufiyet ibnetuha fî tilke saa. Dew pênc, 28. Zonê tikê sîqet kê ki te li mê kir, ino tiştî kê bibê di mêkirinê te de. Mewduê bes ano kî ka em mêkin, ê em kê mêkin, em kê sîqet kin. Sîqet. Yo çêke yo bibe ya Reb. Sîqet kim. Dûrê min ez û tu vo sîqet kin. Îmonê me sîqa wî ne. Dibê yek ji we dixwazê cîkî bilind bibê, Ema entum fela yekûn zalîke beynekum, innema ey men erade en yasîr azîman beynekum felyekun xadîman felyekun lekum xadîman we ey men erade en yasîr ewwelen fîkum felyekun lekum ebden. Wê îştê Xwedê dibê ne tikê xwe bilind bike, ez ê te bilind bikim. Îshahê bîstê, xidmê emelî yê gerek e. Xizmetî emelî gerek e. Îshah 21. Ishah 21 me re dibê çi? Dîsa îman kul ma tetlubûnehu bis-sala şek tinebê. Di hundir min û te de şek tinebê. Pir cara heye em şek dibin ko Xwedê xêr nabîsê. Ino doxê ez îman dikim meşîetê Xwedê ez şek nebim. Xwedê qenc e, tu rind i ji qiçkê xwe re. Hebê tinebê tu rind i, tu tiştî rind didê qiçkê xwe. Wê îşte ez û te vo şek nebin. 27. 27 şexsekî tu zanê çi elan kir? Yekî umemî 27. 54. Doxê Mesîh li ser selîb bî. Istewla aleyhim el-xewf el-şedîd hînema ra'ew el-zilzal we kul ma cera feqalû heqen kane haza ibn Allah. E'lan bî. Yesû ji wan re e'lan bî. Heqen inne haza kane ibn Allah. Ishahê 28 û ayetê toliyê wesiyê Mesîh ji me re Izhebû îzen we telmîzû cemî'el umem we'mîdûhum bismil-ab wel-ibn wel-ruhil-qudus. Ko robin em pê bisekinin.